Hemîd ciwanekî Kurd e, ji gundê Tebkê yê herêma Koçere ye. Her çiqasî rewşa wî ya tunduristî zehmet e û di gelek nexweşiyan de jî derbas dibe lê wî xwe ji çanda Kurdî dûr nexistiye. Pênc pirtûkên Kurdî derxistine ji wan pirtûkan Vîn û Viyan, Hêvî, Hezkirin di dema cengê de. Pirtûkê Kurdî çêdikim û ji bo pirtûkxaneya Kurdî zengîn be ez pirtûkê nû jî dikim. Daxwaziya min ew e pirtûkê min neyêne windakirin here bîne ji nifşê nû re. Hêjayî gotinê ye ku Hemîd Zaningeha Ragihandinê li Şamê û Zaningeha Zagonî li Herêma Kurdistanê xwendine. Û ew bi xwe li dibistanên Rêveberiya Xweser yên bajarê Dêrikê mamoste bû. Lê piştî vê nexweşiya wî ew niha li mal hatiye rûniştin û ti karan nake. Alîkariyên pê re têne kirin jî li gor rewşa wî gelekî kêm in û her dem hewcedarî derman û piştgiriyê ye. Zehmetiya min ya herî mezin di jiyan de bi nexweşiyê min in. Heger ez ne nexweş ba, min ê gelek peltûk çêkiriba, ez ê mamoste ba, min ê şîrî bida nifşin û min ê gelek tişt bikiriya. Bes Xwedê Teala aniye serê min û ez razî me elhemdullah. Hêviyên Hemîd di rêya pirtûkên wî re têne xuyakirin. Û ji ber vîna wî ya geş ew niha berhemekî nû amade dike. Her wiha ji me re dide xuyakirin ku çiqas mirov di rewşên zehmet re derbas dibe, bila ji armancên xwe dûr nekeve. Jîro Mîtanî, Dengê Emerîka, Dêrik.